Suriye'de Müslümanlar azmettiler. Di yekê rebendana 2025 da dibin Rebertiya Bilal Erdoğan da ji hêla platforma îradeya neteweyî ve ji bo piştgirîdayîna Gazayê mîtingek hate çêkirin. Lê nîqaş û reaksiyonên ser vê mîtingê hê jî germayiya xwe berdewam dike. Di çapemeniya Tirkiyeyê herî zêde li ser gotinên Bilal Erdoğan rexne hatin kirin. Ayasofya nasıl zincirlerinden Aya Sofya ve bu Camia Emevi gihişt rizgariya xwe ana jî ji bo Qudsê ji bo Mescidil Aqsayê em li virin. Lêyên ku di jî vê mîtingê derketin an jî li hemberî vê reaksiyonên neyînî nîşandan hatin binçavkirin. Ku yek ji van jî serokê berê yê Daireya İstihbarata Emnî Sabrî Uzun e. Uzun li ser X mîting rexne kir û li ser vî jî ji ber ku ji serokkomar re heqaret kiriye hate binçavkirin û dûra jî hate berdan. Türkiye her warî da ciyekî nakokiye ye. Di helekî da mîtingan li derdixe û li dijî İsraîlê derdikeve lê di helekî din da jî bazirganiya xwe bi İsraîlê re didomîne. Ev mîtinga ku kuru Erdoğan bang dike ku alîkariya Gaze wêrekirin divê hema mîtingê da hin kesan pankart vekirin û gotin bi İsraîlê re bazirganî neyekirin. Ev kesatin binçav kirin. Ev jî nakokiyeke vê hikûmetê ye. Li gor danayên resmî tê diyar kirin ku nêzîkî 400,000 kes beşdarî vê mîtingê bûye. Hin kes rexne bike jî lê Profesör Doktor Hüseyin Şeyhanlıoğlu vê mîtingê di cîda dibîne. İstanbul'un tarihi sürecinde, kimliğinde İstanbul 500 salan paytexta Osmaniyan bû û cîhana İslamê di bin perewê da bû. Amerîka û İsraîl ana dixwazin ku li rijilata navîn li Tirkiye, Iraq, Lubnanê û Gazayê plana xwe bikarbînin. Ev mîting jî li hemberveyekê weke bertekek pêk hat. Ez giring dibînim. Hêjayê diyarkirinê ku rexnekî taybet jî li ser ciyê ku mîting hate çêkirin Angopra Galatayê. Gelek kes radigînin ku desthilatî her ciyî ji bo xwe rewa lê ji bo karmend û sendîkayan jî qedexe dibîne. Ev yek jî di navbera gel û desthilatî da cudatiyeka mezin pêk tîne. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, İstanbul.